Dem baş temaşevanên hêja, ez Sabah Reşîd, ez ê îro xeleka îro hevpevîna Arkê ji we re pêşkêş kem. Mijara me ya îro li ser Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê piştî kongreyê xwe yê sêyemîn çi kiriye û li ser biryarên PYD û hêzên wê yên çekdar li dijî wan çi kiriye û çi dikare bike. Mêvanê min yê îro Mamosta Ehmed Sîno cêgirê Serokê Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriye. Mamosta tu bi xêr hatin. Ehla û sehlan. Ez spasiya we dikim ku hûn vê derfetê bidin me em rewşa encumana xwe û rewşa miletê xwe xaseten li hundir. Belê mamosta. Pirsa min ya pêşiyê Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê piştî kongreyê xwe yê sêyemîn çi kiriye? Bi rastî berî ku em kongir girêdin, em li dar xin, gelek murahenat û gelek me dibihîst li vir li derê hanê nû meclis nikar kongrê xwe bi rêk û pêk bike. Lakin bi îrada hevala û bi tesmîma me, me karîbû em kongrê xwe girêdin di wexteke munasib de bi hazirbûna ehzaba, bi hazirbûna hevrêzê xorta, bi hazirbûna pîrekê, bi hazirbûna kesê bi ser xwe 282 endam me karîbû em hazir bikin û em bi hevdû re roke sax li ser tiştê di hundir meclisê de em biaxivin. Bi rastî me gelek tişt ji mutemer me hewilandin meclis. Mutemer 82 kes întîxab kirin ew bûn e'da Meclisil Wetenî bêtirê qerarata me di civatê Meclisil Wetenî de munaqeşe kir. Û bi rastî jî sê biryarê pir muhim me baş guftûgo tê dikir û bûn biryarê Meclisil Wetenî. Yek, tebîa eleqa me bi Tevdem re, du, wed'ê pêşmerga, nuqta sisiya wed'ê me û muarada Sûrî. Bi rastî me karîbû fi'len ev qerarata em bi cî bînin û bûn qeraratê Meclisil Wetenî. Di pê re Emanê rûnişt. Emanê jî istikmal kir tişta ku ji mutemer tiştnî hatin meclisê û meclisê tiştnî hewilandin Emanê, me civata Emanê kir, em wek pênc kes hatin întîxabkirin wek rîastil meclis. Em her pênc me bêtirî civatekê kir. Bi îtîbar em bûn wek berpirsiyar di ber Encumena Niştimanî de. Me du sê civatê wilo pir muhim kirin giring. Yek jê Me karîbû cara pêşiyê gi em tiştê ku hundir mutemer û meclis û emanê de hate munaqeşe kirin, me kir wek wesîqak siyasî zaid aliya tenzîmî. Yanî anha li cem endamê Encumana Niştimanî wesîqa me yê siyasî û tenzîmî nav destê hevala tev de yê û cara pêşiyê ino em karibin me karîbû Ew tiştê di hundir meclisê de em bikin wek wesîqakê û daxin nav miletê xwe. Belê li ser erdê we çi kar kir? Ez pê ez pê têm bizinê ez nam bidime. Me li canibê civatê civata du da ev civata pêşî me wesaiq giş kirin wesîqe û me ew derxist. Di civata du da de îca ka em ê çi bikin? Em ê çi bikin wek ev rîasê me du tişt dan ber xwe. Yek jê nû em mekatib di hundir meclisê de 11 mekteb hatin întîxabkirin. Mekatib, mekteba îlam, mekteba hiqûqiya, mekteba îşraf el mecalis el mehelliye, mekteb el mer'a, mekteb el şebab 11 mekteb hatin hilbijardin. Me civat exlebê van mecalisa bi van mekatibar kir wek ehemiya wê. Yanî meselen me cara pêşî mektebil îşraf ser mecalisa ew bi îtîbar a ku jê tê xwestin mecalisê me mehelî yanî wan bivîne û teşkîlatê nuh çêke ji bo ku meclis karê xwe bike. Xala du da ku mesen me me cewlat li ser encumanê xwecehî. Belê ev cewle ji bo çi bû? Ev cewle Me tişta biryarê ku di meclisê de me munaqeşe dikir, tişta ku bûn biryar me ew ji edaê xwe yê mecalisê mehelî re, 13 meclisê me yê mehelî ji xwe di Cezîrê de bûn, me karîbû em 12 bivîn, yek jê ne li ser hev bû, me 12 mecalisê xwe yê mehelî dîtin, çi qeraratê ji mutemer me neqlî van hevala dikir û me li wan jî gudarî kir, çi li cem mecalisê me yê mehelî heye ji bo ku em karibin Ji ber me nêzîk civatek emanê jî hatibû heddandin. Lakin hatina me vir ew mew'id hinkî te'xîr bû. Me got meka civata me bi mekatiba re. Zaid cewla me li ser mecalisê mehelî tişta ku me got û tişta ku wan hevala neqlî me kir, me got em ê neqlî civata Amanê bikin û em ê îcarê biryaran pê bistînin. Heqîqeten yanî cewla me li ser mecalisê mehelî gelek tişt gelek pirs yanî ji me hat kirin û me jî gelek tişt ji ji adayê xwe mecalisê mehelî re got. Me ji wan xwest jî ino em karibin di merhela bê de. Ji ber em ê yanî bera yanî wek dibêje xitwe xitwe em ê pêş derin. Ino em cewla du da karibin nedewatnî cemahîrî. Nedewatnî ji xeynî edayê meclisê ji ber miletê me ne di edayê mecalisê tenê de ne. Kesê bi ser xwe ne, misteqilîn, museqef, roşenber. Yanî me ji wan xwest îja em cewla din. Cewla piştî me mecalisê xwe yê mehelî dîtin em nedewatnî cemahîrî çêkin. Belê. Belê mamosta tişta ku herî ji bilî te tişta te niha gotî hîn duh wekû serokatiya encûmenê hîn bi serok Barzanî re civiyan. Civîna we li ser çi bû we çi tê de hat gotin? Bi rastî ji xwe wexta ku mere hezreta cenabê serok dirûdnê bi taybet wedekî gelkî giring e. Me cenabê serok tişta ku me li wî jî baş gudarî kir û tişta li cem me wek di daxil de me tev de neqlî wî kir û xaseten em li ser canibê yanî ev zehmetiyê ku miletê me tê derbas dibe li hundir çi ji nahiya meîşetê çi nahiya ev mudayiqatê PYD esayîşê PYD li me dike. Çi çi miletê me bi hacetê me ev tiştana tev de bi cenabê serok re nîqaş kir û me wed'ê pêşmerga jî pê re nîqaş kir. Bi rastî bi sîngek fireh bi sîngek fireh û bi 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 ruhkî wetenî bilind yanî cenabê serok ji xwe ez dibêjim serokekî netewî ye. Muttali bû li ser cemî'ê tiştê ku em tê derbas dibin û îstidada xwe kamil jî da ino wê li canibê me û wê piştvaniya me bike û wê de'm û alîkariya me bi her şiklî bike. Çawa ye de'm û alîkarî? Yanî ino çi tişta ji milet re lazim be ku ez cahiz im ez ez bikim. Hîn dikarin çi pêşkêş kin niha? Yanî di di meselen du me mewdû'ê îxase me terh kir û em cahiz in em em teqdîm bikin ji we re. Hîn wekû encûmen dikare îxasê ji milet re bike? Wela em ê em ê muhawele bikin em em miletê xwe di vê birçîbûnê de û di vî wed'î de nehêlin. Çi tişta ji me bê em ê bikin. PYD wê rê bide we? Em ê muhawelatê xwe bikin, em ê cuhdê xwe gişî bikin û em vê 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 îxasê bigihînin miletê xwe. Em çawa wî bigihînin? Ew muhawelat wê çi bin? Em muhawelat em ê bînin, em ê bînin kaxta men'a kirin, em ê bi cemî'ê wesaîlê xwe yê silmî em ê dîfa'ê di ber bikin. Belê. Niha gelek hevalên encûmenê di zindanên PYD'ê de ne. We ji bo wa çi kiriye? Bi rastî ji xwe piştî kongrê me wilo bêtir ev ev karana tes'îd bûn, bêtir wilo xurt bûn. Tevî bi me wilo re'ya me gerek weda bi eksa vê hawî ba. Îro menatiqê me li ber êrîşnî zehmet in. Daiş û xeyrî Daiş hicûmî menatiqê me dikin. Gerek Kurd li ser hev bana, gerek destê me destê hev de ba. Lê ev biraderana bi şiklekî di teserruf dikin. Ji dêvla ku vî karî bikin xoretê me digirin, hevalê me digirin, qiyadîya hizaba digirin, e'dayê Meclisul Wetenî digirin. Ez dibêjim ev tişta ya xerab e. We li ser vê yekê jî ji Serok Barzanî re negot? Me me giş got. Ez dibêjim ev tişta ya xerab e. Bil'ekis gerek îro ji dêvla van tişta bikira tiştnî dîtir kiribana. Yekîtiya Kurd, xîtaba Kurd divê ev ev bûba ne girtin û alemê têx hepsa ev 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 emel li cem me ebeden ne ciyê rehetiyê ye û em şerê wê dikin û me li cemî'ê mecalisê xwe û me li cem xelqê xwe me got û me karîbû di xîlala deh roja jî de ekîd we hûn mutele'in jî me karîbû sê beyanê siyasî Ji xeynî îdane û stinkar jî me nerîna meclisê bi zelalî me xuyanî kir û em dibêjin me got cewla merhela du da em ê nedewatê cemahîrî em dixwazin wilo em tehrîkek meclis û û şarî tev de em wan têxin wed'ekî biheys em tev de muttefiq bin ino merhela piştî wê em çi bikin. Belê. Te niha jî te behsa Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê kir û ser dîtina we bi Serok Barzanî re. Serok çi ji we re got li ser Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê? Û gelo weko encûmen we daxwaz kirin wa pêşmerga derbasî Rojavayê Kurdistanê bikin? Bi rastî ji xwe mewdûê herî muhim û giring heta di mutemed û li cem cenabê serok jî ehmîyak pir mezin û ez vê dibêjim yanî wek şehadetekê wek cenabê serok gelkî medha pêşmergê Kurdê Rojava kir ê Kurdistana Sûrî got şervanî mêr in. Dîfaê di ber ewê xwe dikin qenaetê xwe û xaseten li Şingalê û ew li Sedê Mûsilê ku şerekî bi mêranî yanî medha van pêşmerga kir û got ev pêşmerge, ev xortê, ev xort û keçê Kurdistana Sûrî ne, ev pêşmergê we ne. Lê derbasbûn û nederbasbûn hinek şixul jê re lazim, hinek tefahumat li erdê, li quwê, quwê ji xeynî Lê ku em ê cihdê xwe bikin ino ev pêşmergana di wexta munasib de bervaniyê di ber menatiqê kurdî de û dîfaê di ber. Belê PYD û YPG dibêjin ev pêşmerge yê Herêma Kurdistanê ne. Tiştekî Encûmena Niştîmanî Kurdî di van pêşmerge de nîne. Ez wek cîgerê serokê encûmenê ez dibêjim ev pêşmerge pêşmergê Meclisul Wetenî ne. Wê di wexta munasib de teban dibê tefahumat çêbivin. Dibê em ne Nem berê pêşmergeyê xwe bidin ewek cîkê xelat. Di wexta munasib de em ê zirûfa tehîye bikin û wê pêşmergeyê me ji heqî wî yê û eslen tedrîb wî û cenabê serok û hikûmetel îqlîm cehdekî gelkî mezin û ji vê em gelkî spasiya wan dikin. Cehdekî gelkî mezin kirin di tedrîba wan de û tehîla wan de wê di wexta munasib de dîfaê di ber menatiqê xwe bikin. Belê mamosta. Niha PYD li Rojavayê Kurdistanê gelek kiryar li dijî endam û alîgirê Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê, her wiha gelek biryarên din wekû leşkeriya neçarî û gelek biryarên din derxistine. Em ê piştî navbirê em ê li ser vê yekê biaxivin. Belê temaşevanên hêja piştî navbirekî em li we vedigerin. Belê temaşevanê hêja em car dî li we vedgeriyan em û mêvanê xwe Mamosta Ehmed Sîno. Mamosta carek dî tu bi xêr hatê. Li ser leşkeriya neçarî wekû Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê we çi kiriye? Ka hûn bisekinêne. Bi rastî ji xwe em ev jî ji nuqta ku gelkî em em li ser disekinin û em em neqda wê jî baş dikin. Ji ber bi rastî wexta tu bê vê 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 nuqteyê şilove bike yanî cîlekî bilkamil ji emrê hîjda heta sîhî ya wê têkev nav YPK ya dibê derkeve. Heqîqeten ji xwe vê vê qanûna wan mintîqe vala kir. Ew taqa xorta, ew taqa fi'len kewadir û kefaat xwe ji dêvla ku ew xortê hîjde salî û nozdeh salî li ser tawlê Bixwîne di medresa de û di camîata de ew xort îro ji derve yê. Bi rastî mintîqe vala dibe. Gorî wilo melûmatê me heta çi derecê ez dibêjim wê deqîq bijî. Yanî zêdeyî serê 70% heta 80% ji van xorta îro ji derve ne. Ji dervî sînor in. Netîca yanî ya tê eskeriyê bike û ya tê ya tê tê xwe bide alî. Helwesta NKS'ê ji derketina ciwana çi ye? Walla ên em em heta em em ê çi ji alemê re em bi xwe ne razî ne. Em dixwazin miletê me, ehlê me, zarokê me li welat bin, li erdê xwe bin ji ber ku fi'len tirsek li cem me çêdibe em dihisin in waqi'ê demografî tê guhertin. Yanî belkî li bajar nî me heta nêzîk nisba kurda serê 80% 90 bû îro ew nisbe tê guhertin. Yanî ez karim ji te re bêjim gundî me hene em bêjin berê 50 mal bû îro belkî 10 mal nemane. Gundê ê li mentiqa me ê ereba berê yek 50 mal bû ana bû 200 mal 300 mal. Yanî xortê me derdikevin û ereb dikevin şûna wan. Ev li cem me ciyê tirsekê ye. Em dihisin ino waqiekî demografî nuh çêdibe li mentiqê û em dibêjin û em ê kar jî bikin tişta ku em mimkin, tişta ku em karin ino em vê vê karî bisekirîn bes terefê dî mustemir in. Bi nerîna ENKS'ê gelo tev dem û PYD'ê dixwazin ev ciwan derkevin? Ez dibêjim heger nexwestana derkevin gerek ev ev biryar nestendibana ev mersela eskeriya leşkerî bira alem bi qenaetê xwe bira alem wek wek şiûrî wî bira wî mumarese bikira. Xortê me wexta ku bihs û bi hacetê ew ê her xwe bitewîne, ew ê her dîfaê bike, ew ê her bervaniyê bike. Yani ez dixwazim ez tiştekî ji te re bêjim ev xortê li ser tawlê tê wî dibin eskeriyê, Li cem me pêşmerge mudereb û cahiz û bi selehê xwe û bi her tiştê xwe û bi şervantiya xwe û bi mêrantiya xwe mewcûd e û hazir e, dibê em qebûl nakin. Em dixwazin ev ferq yanî zelal bê. Em dibêjin ev qanûna wan mersela leşkerî ez dibêjim ciz'ekê inu ji bo valakirina mentiqê. Ya tê bi wan re bi ya tê xwe bide alî. Ê dixwazin mentiqa vala bibe. Ê wilo yî. Belê mamoste. Wek Encumena Niştîmaniyê Kurd li Sûriyê we çi kiriye heta ku mentiqe vala nebe wek ku tu dibêje? Gelo ew dixwazin mentiqe vala bibe wek ku encumen hîn naxwazin? Ez tiştê ji te re dibêjim wek tişta di nav destê me de em em Meclis El Wetenî heta na em karê siyasî dikin. Belê. Em tişta li ser xwe beyanatê xwe derdixin. Em dengê xwe digihînin alemê. Em miletê xwe dibînin û em dibêjin temesukê bi erdê xwe bikin, bes tiştek jî heye zêdeyî taqeta me ye, alem birçî ne, alem tên girtin, alem têke hepsa, alem diherin îcbarî diherin eskeriyê, em nikar tişkî bikin ji wan re, ji ber vê xelk xwe didin alî, lê bi reya me be û xita bi destê me be em dixwazin miletê me li erdê xwe dimîn û jiyana xwe lê waqeek mewcûd e. Gelek girtiye encumenê jî wekû hindek endamê Encumena Niştimanî Kurd li Sûriyê û endamên partiyê wê û hindek serkirdê partiyê encumenê jî di zindanên PYD'ê de ne. Gelo hûn dizanin ew kes li ku derê ne? Kîjan zindanê ne? Cem kê ne? Wek wek tiştê li nav destê me de hinek ji wan hatin berdan û me wan dîtin. Yanî me bi xwe hinek hevalê partiya me heval Es'ed Yasîn, Es'ed Brahîm Yasîn di zindanê de bû dor. Bêtirî deh roja berî ez bêm bi du rojekî min riya xwe pê xist me û dî û me serdana wî kir. Exlebê wan li hepsê wan de ne. Belê ku wextê ku wan digirin ji ber çi nabêje em asayîş in, em asayîşa PYD ne. Gorî van hevala ku dibêjin dibên li cîna dibê em asayîş in, li cîna dibê em ew in, em navna li xwe dikin. Lê gorî tişta ku em berbiçav dibînin û em zanin jî ma ji xeynî wan pêv li menatiqê me ew. We danûstandin bi war nekiriye ji bo derbaskirina pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ji bo girtiyê xwe. Heta weke vê lehzê tu rûniştin di orta me wan di çênebûn. Ji ber çi çênebûne? Mane ji xwe berî niha mane em tev di endam bûn û di Tîfaqiya Hewlêrê de û di pêr a Dihokê. Em bi rastî wek Encumena Niştimanî destê me tim vegirtiye, destê me tim dirêj kiriye ji bo biratiya Kurd û em karibin tev de ew bikin lê mixabin terefê din xwe tenê dibîne, encumanê nabîn şirîk ji xwe re û biryara encum mu'temerê me jî ino em şerakak heqîqê dixwazin, em ne ne em mulheq bi wan û ne em bira ew mulheq bi me, em dibêjin wek du bira. Em karibin li ser rewşa siyasî, rewşa eskerî û bi taybet îro tişta a herî muhim wed'ê pêşmergayî, wed'ê leşkerî ye. Mentîqa me wek min destpêkê jî got, mentîqa me li ber êrîşê ye. Ji cemî'ê cîhata DAIŞ û xeyrî DAIŞ hicûmî menatiqê me dikin. Bi hacetê ino ev ev quweta kurdî mişterek ya ku di peymana Duhokê de ino dibê çêbibe. Lê me ku destpêkê jî got mixabin ew xwe tenê dibînin û li cem me ev ne ciyê razîbûnê ye û em ê me wek meclis em amade ne ji bo em tev de berevaniya mentiqa xwe bikin. Hûn amade ne berevaniyê bikin gelo ew dixwazin Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê jî di bin ala YPG'ê de şer bikin an kar bikin. Gelo hûn ku encumen hûn çi dibêjin li ser? Em ne wilo lê dinerin. Em dibên ev pêşmerge zaro û keçê Kurdistana Sûrî ne wê û ê ê Meclisil Wetenî ne, ne ê Tevdem in, ne ê ê Meclisil Wetenî ne. Wexta ku ez te dibêm şeraka heqîqî ye em ê bi hev re berê jî di di îtîfaqiyê de hebû û lijnak texesusî. Em dîs dibêjin dibê ew lijna texesusî hebe. Qiyadake mişterek hebe, qiyadake ji me û wan û qiyadak muwahhed. Belê mamosta ji ber çi ew nêrîna te, ji ber çi ew karê hevbeş qebûl nake? Ew dibêjin em tenê ne, xeyrî me kesek em xeyrî xwe qebûl nakin. Ê bixwaze bê bike bila dibê di bin raya me de û di bin ala me de ê me em ne wilo lê dinirin. Gelo çi bandora rejîma Sûrî li ser vê yekê heye? Ê ew dimîne hesab danûstendina wan. Ê me tu eleqatê me ne ji dûr ne ji nêzîk bi dewletê re tune. Ê me em cizek in ji muarada Sûrî û em ji xwe di îtîlafê de ne. Û nêzîk jî berî çend rojekî bi nisbet yên yek ji biryarê mutemerê me ino em muarada Sûrî bivînin û me li ser wî esasî jî me wefdek teşkîl kir ji sê endamê meclisê û çûne Stenbolê îtîlaf dîtin. Wek rîasil îtîlaf, wek mukewinatê îtîlaf tev didîtin. Ev dîtin ji bo çi bû? Ev dîtin ji bo ino ew wesîqa di orta me wan de biv wesîqak heqîqî Di orta me û tu dî berê wesîqe di orta me de bû lê tekîd ji ber ke me fitra dawiyê belkî we jî ekîd beyanat û tesrîhat derdiketin ne munsecim bi wê tîfaqiya me wan re bi wê wê wesîqê re ev her sê heval çûn cemî kutelê îtîlafê zaid reîsê îtîlafê û û emîn amê wê dîtin ew xistin sûret inu ev wesîqe ew ya me we digihîne hevdu û wek wek yanî ji me re rîsalak jî hevala nivîsiyê tişta ku kirine neşatatê û civînê ku bi wan kesar kirine û araê wan jî ji me re anîne nêzîk min got berî fetrak piştî fetrakê wê civata emanê çêbive ew wê erdî ser emanê bive. Belê. Emanê wê biryara xwe îca pê bistîn. Belê mamoste niha PYD û Tevdem gelek caran dixwaze Ez ji Encumena Niştimanî Kurdî jî dixwazim bi eşkere jî nû dev ji îtîlafê berde, ji hevpeymaniyê derkeve. Gelê me wek encumen. Me destpêkê jî ji te goberî niha ez dibêjim ê me em wek Encumena Niştimanî em xwe dibînin li aliyê muarada, muarada Sûrî û li ser wî esasî jî em ketin îtîlafê û em berdewan in di îtîlafê de û em ê bimînin di îtîlafê jî de li ser esasekî wesîqak. Di orta me wan di weqe û gorî fehmê me û gorî ku ez zanim heta weke îro wesîqe bi nisbet hiqûqê miletê kurd ji wê mutetewirtir nehatiye. Ne bi tensîq re û ne bi xeyrî tensîq re wesîqa herî bilind ya ku mafê miletê kurd tê de hatiye iqrarkirin ew wesîqa di orta me û îtîlafê de û me yanî ji me jî tê xwestin em xelkê bivînin. Ji me jî tê xwestin em xwe di muaredê de bêtir em aliya xwe danûstendina xwe em bêtir em bêtir firetir bikin, em bêtir alemê bivînin. Ji ber mile qediya me bi hacetê dost û û kesê jê yanî li canibê me bisekine bi hacet em wan bivînin, em bi hevdû re danûstendinê bikin. Belê mamoste ji ber çi Tevdem û PYD dixwazin hûn ji Îtîlafê derkevin? Nerîna te. Ew dibêjin îtîlaf, îtîlafek Erdoganî tesmiyata ji xwe re lê dikin, ew dibînin tabiê wan. Yanî ême. Hîn encûmen wisa nabînin. Ême em wilo lê nanerin. Em dibînin îtîlafeke exlebiya muarada Sûrî tê de ne. Kes nî ji wan hene tarîxa wan ê nîdalî dûdirêj hene û xeyrî li ser li ser vî tiştê ku nîzam bi heqê milet miletê Sûrî tevayî dike. Û em xwe dibînin cizek jî. Belê. Axaftinek te dawî hege be eger tu bêjî. Ez spasiya we dikim û ez serkeftinê ji televîzyona we dixwazim û ji kewadirê we re û ez serkeftinê ji miletê Kurd dixwazim û saet xweş. Belê gelek spas Mamoste Ehmed Sîno cêgirê Serokê Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê tu îro mêvanê me bû gelek spas. Belê temaşevanê hêja em giyan dawiya xeleka xwe ya îro her bimînin xêr û xweşiyê de.